بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Ol û Jiyan dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser Peymana Medînê. Ji bo xatirê ku em fêrî Peymana Medînê bibin bi fireyî û em xweş ezber bikin, me gelek pirsin rengînî giranbuha di derhema Peymana Medînê de nîvisandine. Ji xwe em ê pirsê xwe ji mêvanê xwe bikin. Mêvanê xeleka me Şêx Mihemed El Qadirî, serwerê Terîqa Qadirî li Sûriya. Em jê dibêjin tu bi xêr hatî bernama me, bernama ol û jiyan. Hûn û temaşevanê me tevî di nav xêrê de bin înşallah. Xwedê ji te razî bê ser sera û ser çava tu dîse bû mêvan li xeleka me şêxê me yî giranbuha û bi nav û deng. Bêguman Peymana Medînê bûyereke di dîroka ola Îslamê de lê em di serî de dixwazin nas bikin peyman çi tişt e û bi çi awayî bandor li civaka Medînê kir. Bi navê Xwedayê Yezdanî Dilovan, Giranbuha, li mêjê Xweda li ser canê Pêxember Muhammed eleyhîsselatu wesselam, heval û hogirê wî û şopedarî rastiyê heya roja qiyametê. Peyman weke bi erebî dibe mîsaq, dibe ehd, ji xwe Xwedê Teala gotiye innel ehde kane anhu mes'ûla. Gava kesin peymanekê bi hevdû re bidin, ji xwe her kes ji wan wê pê nefsa xwe ê himberî xwe ê pêv girêdan, bi wan re hevpeyman girêdan, wê hesab bibînin ji hev. Ji loma pir giran buha bû ew peymana gi Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam li Medîneyê girêda ji bo jiyana welatiyê Medînê, merovê Medînê bi kêf û xweşî derbas be, mafê wan paristin be, çawa zanîbin gi bidin û bistîn bi hev re di hundirê Medînê de jiyana wan bi aramî û aştî derbas be. Ji bo wilo Rastî yekemîn hevpeymana îslamî yê ola Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam ya ku çêbû bi vî hawî, bi vî şîwazî ew bû wesîqa Medînê bû. Rast. Bi çi awayî vê peymanê bandor li civaka Medînê kir şêxê me? Belê. Ji xwe rengîn bû civaka Medînê, ne ki tenê misilman tê de bûn. Ji xwe berî misilmana kesê ki li Medînê hebûn, navê Medînê jî ji xwe Yesrib bû, ki em zanibin. Wê çaxê wexta Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam koçber bû çû wê derê, navê kirin El Medîne El Munewwere, kirin Medîne, navê kirin Teybe. Yanî xweş bû bi hatina Pêxember aleyhîsselatu wesselam û rûniştina wî li wê derê. Bandora vê peymanê pir giran bû ji ber rewşa bergî Pêxember here Medînê bi rengekî bû û dûvre ku hat Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam û kesê gil wê de hek ji Ews û Xezrec bê, ehlê Yesrib hek ji Yehûdiya jî lê hebûn. Rewşa wan tevî danûstendina wan jiyana wan hat guhertin. Yanî heta qanûnsazê gi û pîlanê gi li ser rûnên giş hatin guhertin. Ji ber gi rewş hat guhertin. Tişkî nû ket. Medîna Munewwer ji pêştî navê wê guhert, danûstendinê wan guhert, çi bazirganiya wê, çi weke te bêjê sozê giberê bi hev re dabûn, tev sekinîn û wek dibê hefsarê biryarê xwe kirin destê Pêxember Muhammed aleyhissalatu vesselam. Belê wek got anî ziman beriya got Pêxember aleyhissalatu vesselam silavin Xuda lê biçe Medînê navê wê Yesrib bû. Belê. Lê belê ew civaka Yesrib taybetmendiyên wa hebûn. Taybetmendiyê wa hebûn beriya got Pêxember silavin Xuda lê bigihê wê dirê û beriya ku vê peymanê di navbera xwe wa de binivîsîne. Ew taybetiyê wa çi bûn şêxê me? Ji xwe me dest pê kir me got ji nav Yesrib bû kî diçû wê derê nexweşîk diket. Digot nexweşiya Yesrib. Weke îro em bên korona, weke em bên kolera, weke em bên sil, wek yanî ji hev diketin kesê ku diçû Medîna Munewwer rûnişt. Ji xwe hat guhertin bi çûna Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Ji taharetê, ji baweriyê, ji îmanê weke dibêje Xwedê Teala ji xwe di Quranê dibêje beldetun tayyibetun we rabbun gafur wel beledu tayyibu yuxricu nebatahu bi izni rabbih yanî çawa çûna Pêxember aleyhîsselatu wesselam weke li ser hewaya wê derê em bêjin şîn şînika şînwarê wê derê bandor lîst wilo jî li ser dilê û li ser exlaqê û ser nirxê Medîna Munewwer Pêxember aleyhîsselatu wesselam bandora wî pir giran bû bi aliyê xweşbûnê, bi aliyê qencbûnê, bi aliyê pakbûnê, bi aliyê aştiyê ge em zanin ge em dîroka Medîna Munewwer bixwînin bê çi qasî Ews û Xezrec ji hevdû kuştibûn. Yanî dayim tolhildan bû. Tamam. Kuştin bû. Ev du kuşt ji wî, ev du kuşt ji wî. Û kê fitne jî çêdikir Yahûdî jî li wê derê bûn. Wê ji berê dijî ê fitinê bûn. Pera didan serokê ê Ews û Xezrec. Wan berra hev didan, fitne çêdikirin. Filano bavê te kuştî, filano apê te kuştî, filano. Ew ji xwe re hinek rûdiniştin te dî weke li hev dihatin, nedihiştin. Kullema ewqedû naran lilherbi atfa'aha Allah. Ev ev karê wan ji berê de, ji berî Îslamê de û di Îslamê de jî Yehûdî hebûna wan li Medînê rastî nexweşîk di Medînê de bû. Ji her hawî xwediyê pera û xwediyê zêra ew bûn. Ew serkê Ews û Xecr xwev girê didan bi pera, deyn didan wan, zêr didan wan. Û wan berra hev didan jî ji bo sîlah bikirin, çek bikirin û li hev dûxin. Û ew jî ji xwe nirx û exlaqê wan jî tune bû, hov bûn rastî em bêjin bera em tarîxa wan vegerin. Ji xwe em va digerin taybetiya wan ev jî taybetiya wan ev bûn yanî. Belkî yê Qureyş carna tiştin wilo li cem wan hebûn ji ber qebîla Qureyş di çaxa cahiliyetê berî Îslamê jî Cihê wan taybet bû di nav eşîra de. Nirxin wan hebûn. Nirxin wan hebûn, qiyemn wan hebûn, exlaqin wan hebûn pê tên naskirin. Lê Medîne dihat naskirin bi xwînrijandinê û kuştina bên Ews û Xecre orta her du qebîle ê cîranê hev bûn û carna mervê hev bûn jî û hevdu talan kirin û kuştin hev. Yanî li gor ku ez te fêm dikim şêxê min. Belê. Ji taybetmendiyê wa berê Herdem nakokî di navbera wa dev bû. Belê. Wek hevî di nav wa tine bû. No. Hin Yahûdî hebûn, muşrik hebûn û qebailên Ereba hebûn û hinganî jî wek gotî tebeqat bûn. Yanî wek gotibêjê meselen wê yek herê têkevê bextê yekî de li wir qîma wa neda. Dibê herê têkevê bextê mezin a. Nejma yekî feqîr bê nikare keskî têkê bextê xwe de. Yanî wek gotî ji taybetmendiyê wan ev qat şê gote anîn ziman, nakokî bûn, wekhevî tune bû, edalet tune bû, Zulm hebû. Zulm hebû, zordarî hebû û her wiha jî li hev nedikirin. Lê belê piştî ku pêxember silav li xwe da lê derbasî Yesrib bû, bû Medîna Munewwer. Bû Teybe bû cihê xweş, hilma xweş. Wek gote anî ziman jî ê ku ne ji ne ji kese ne ji kesayetê wê ba yan ne ji kesê wê ba ku carbekê çûba nexweş diket. Pişya piştî pêxember ku Xwedê Teala wî şandiye wema erselnake illa rahmeten lil alemîn ew nexweşî jî ji wir re hat hilanîn û bi bafîka pêxember silav li Xuda lê dema ku wesîqa. Peymana Medîneyê nivîsand, raşt van qas êş û mereziya çi ê zahir û çi ê batin. Lê belê şêxê me heke mirov li mercê Peymana Medîneyê temaşe bike û mirov yek yek bixwîne. Ji xwe di rîwayekê de 52 bend in û di yekê de 48 bend in. Lê got mirov dên û bala xwe bidê wa. Têmezînê 25 bi taybet di navbera bahwermenda de yanî muhacirîn û ensara de û têmnerê jî êdî tirê jî di navbera Yahudiya û bahwermenda de û hinîn jî mercin bendin bi taybet hene. Lê belê ew merc û bendê di navbera misilmana bi xwe bi xwe de. Navaroka wê çi ye û çi dibêjin? Ji xwe me got ev peyman dibe ge bibe mînakê ge çi rêveberîkê çi em bi nav bikin bi navê hikûmetkê dewletkê ava bikê bi ser rastî demokratiya a herî asta bilind ew nîşan dide. Tişt nehiştiye yanî her tişt xuyanê kiriye û her kes mafê xwe û sînorê xwe jî nas kiriye û derbas nake. Ji loma dest pê kiriye gotiye ev hevpeyman ji cem Muhammed Pêxember aleyhissalatu vesselam yanî di sereka wê de êge weke nimze bike mana xwe îtîraf dike Pêxember aleyhissalatu vesselam cihê wînî pîroz ji Xwedê Teala ew e. Dibêje ev e hevpeymane di orta muhacirin yê Qureyş ê ku Pêxember aleyhissalatu vesselam hatin Medîna Munewwer û ehlê Yesrib êge li Yesribê rûniştî ji xwe Ews û Xesrec û Yehûd wek te got jî çendî muşrik hebûn ew ê hawerdora wê. Dibêje pêşî ji xwe mafê muhacira tesbît dike. Ji xwe Pêxember aleyhissalatu vesselam gava ewil berî vê wesîqê çi kir? Axa beynel muhacirîn wel ensar. Got hûn tev di birê hevin. Ê koçber û ê ge xwediyê cih. Dibê el muhacirun ala maaqilihim yetaaqaluna beynehum yufdi anihim bil-qisti wal-ma'ruf min el-mu'minin. Û tu dibînê di her bendekî dijê dijî ji wan eşîra van gotina dobare dike. Ê ku xwendibe dobare dike. Şîrovekirina va benda çi ye? Meniya wê ye her kes li cê xwe. Cihê gilê rûniştiyê kes naguhere. Wekî ro em ser çanda xwe. Wan ana teswîr kirin meselen weke dewletekê mezin e ewekê her kê li tara xwe, her kê li cê xwe, her kê li konê xwe, hegê di kona di kona di êk di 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 xaniyê wek em bên ax ax êk di di kevir kevir her kê li hara xwe li tara xwe li meaqilî him li cê xwe bin kes çê nabe ê di jêr bê her ev cê min e. Yanî Pêxember aleyhîsselatu wesselam her kes di cê xwe de hişt. Kes ne yanî wexta tu bê wela ji vir her wela biryara pêxember derketî divê Benê Haris ji vir herin û meselen Benê Ewf bên vir. Na ev tişt nekirin. Tegyir demografî nekir. Maşallah. Wekî dijmin tegyir demografî dikî. Kullun fi maaqilihim yeteaqalune beynehum. Tamam. Yani her kes ew lêvegera wî teybet Serokê eşîra wî, serokê malbata wî ye. Benû yanî ê malbatekê ne. Benû Haris, Benû Ewf, Benû Ceşem, Benû El Nebît bi nav kirine çend nav in? 12 nav in. Her kê eşîr bi navê wan kiriye. Dest pê kiriye El Muhacirûn min Qureyş. E ala reb'etihim li cê xwe. Tamam? Reb'etihim yani cê xwe. Yeteaqelûne ma beynehum. Ew her yek hukmê lê vegerê wî wek dibê kontura gil ser rabûne tiştê gil ser rabûne çanda wan wê ser çanda xwe bin. Yeteaqelûne beyn. Yefdî anîhim e êg ji wan yefdûne anîhim êg ji wan lawaz êg ji wan wilo haltenik feqîre feqîre wê ê zengîlê wan ê têrê wan wê alî wî bike. Wekî ro roj û komîn çawa gelê xwe nî feqîr nas dikin ew jî ê muhacirîn feqîrê xwe nas dikin lawazê xwe nas dikin wê li wan miqate bin. Her her eşîra her eşîrak. Wê Li feqîrê xwe xwedî feqîrê dike. Xwe rake. Tamam. Yani mero xweşik bixwîne bilqistî wel ma'ruf beyn el mu'minîn. Yani ne dîs bi ser wan dirabin ya bela bikin bê me ev kiriye ev kiriye. Weke Pêxember aleyhissalatu vesselam komîn çêkirine û demokratiyeta her komînkê jî dayê di hundirê wê de. Li mezinê xwe vegerin. Li êgê berê êgê weke birê dibir Serok eşîrê wan. Serok eşîrê wan. Weke hedîsek dibê Se'ed derbas bûye ew jî mezinê Xezrec bû û pêxember rûniştî û kesê Xezrec rûniştî dirabû derbas bû pêxember nexweş bû go ji ber wî ranebûn. Se'ed jî pêxember wilo lê nerî mezinê wan e. Yani di wexta cahiliyetê de ma karîbûn rûniştî bimana. Go qûmû li seyîdikum Se'd. Go rabin yani çikê wê çikî wî neşikîna ew qedrê ge tê de bû. Wê bi xwe bihis mana xwe ew qedir gişî kes. Bes qedir bi bi hebûna İslamê, bi naskirina ruhniya İslamê, bi edaleta İslamê, bi qesta İslamê. Ne bi zulma berê û cûra berê û tiştê dikirin na. Ji loma Pêxember aleyhissalatu vesselam tesbît kir em di bendê ê mumina de diştexilin û misilmana de. Bi nav kir yek bi yek dest pê kir ji Qureyş wek me got ew hevokê dobare dibin di her bendekî de Qureyş û Benî Ewf û Benî Ceşem û Benî Nebît û Benî Ews û Benî Xezrec û Benî ev giş bûn muminê bi Muhammed aleyhissalatu vesselam. Ji ber ku bi du wê dibên el-mu'minûn umma wahîde. Yanî Yehûdiya jî dixêne ev bendekî bi du de em ê tê biştexilin. Mafê wan da wan her kê di reb'eta wan de di cihê wan de ji bo kes zulmê li kesî neke. Dûrî ca navarokê din em karin ê giştî. Yanî yek jê li feqîrê xwe xwedî derkevin. Belê. Û yekî got pirsgirêkek kir pirsgirêkek kir yan tadarî kir tadarî kir erê yan dîtirê me got ew mercê evaya ê di nava wek gotî bi kurtayî ev ê di navbera bawermenda bi xwe bi xwe de ensar û muhacirîn û ê got di navbera bawermenda û cihûa de ew çi bûn şêxê me? Belê. Ji xwe ew gotinekî Weke dibê bengehî di hevpeymana Medînê te hatiye, Ehlu Yethrib ummetun dûne geyrihim. Ne gotiye muhacirîn ensar û ne gotiye yehûd, gotiye Medîne bi xwe ev îca welatî wek dibê mesela îro Sûrî, îro tu bê şemal şerq Sûriye, tu bê Rojava. Tamam. Yani navê eşîrê û netew jê hilanî. Jê hilanî. Tamam yek millet. Ummeten dûne geyrihim. Yanî ew kir teybetmendîkî wan ev ehlê Yesribê wê çaxê Yehûdî ji xwe derbas bûn yanî wê îca mafê xwe bistîn. Ne got wele ev Yehûdî tara wan ne ji me ne, ne ji Yesrib e. Na ew sînorê Yesrib xera nekir Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Dûr îca got, got kesê gi bê nimze bike û tevlî me bibe di vê peymanê de ji Yehûda, Yehûdiya, ew jî çi mafê ji me re ji wan re jî. Û got jî, û got ne bes Yehûd bi xwe tenê, kesê ge di tara meselen ketibi nava Benî Ewf, Benî Necar, Benî Ews, Benî Xezrec, Benî Nebît, Benî Ceşem, Benî Yehûdiyê wan îca dîs tefsîl kiriye. Wek çawa mumînîn tefsîl kiriye, dîs gotiye Yehûd û Benî Ewf yeteaqelûn meaqilîhim û ew jî wek Benî Ewf wê danûstendina me bi wan re be. Her kes jî li tara xwe li di eşîra xwe de ê ku Yehûdî bû û ma ser Yehûdiyeta xwe neket Îslamê, Ew jî wê li cihê xwe bimîne, mala wî jî li kêleka mala birayê wî, mala mervê wî wê li cihê xwe bimîne. Ne gi wê wan derxê her kê ji eşîrê wê bê yela herin tara Yehûdiya, ev jî çênekir. Ev jî çênekir yanî. Pêxember aleyhîsselatu wesselam got her kes Yehûd û Benî Ewf, Yehûd û Benî Ceşem, Yehûd û Benî Nebît, Yehûd û Benî Saîde, Yehûd û Benî Ew jî got her kes di cihê xwe de û li ser dînê xwe, ser dînê xwe û kes nêzîkî wan nebe ge bi zorê dînê wan li wan biguhere û ew jî wek misilmana ji erkê wan wek çawa mafê wan heye ku jiyanekî xweş û bi aramî û aştî jiyan bikin bi me re di Medînê de. Ew jî paristina Medînê li ser milê wan jî. Êge bê bi nefsa xwe bi canê xwe wexta ge ceng rabe û êrîş bibin ser Medînê ew jî karibe Yehûdî bi canê xwe û derbas bû bi misilmanan jî weke bê tekoşînê bike û berxwedaniyê bike ew jî dibe û lê êgî nexwaze jî îca wê pera bide, wê techîz bike, wê sîlah û çek bikire, wê ji dêvla ew ê weke ana em jî mesela êg ji derve ya êg nixwa nikare bike ya êg tedî em jê dibên çi fidwe ya xwe dikiriya yanî ew sîstem bedel ji wê rojê bedel heya îro ro heye. Temam ew xwe dihesêbin meselen em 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 nikarin ez naxwazim lawkê me here çîkê cengê wê bedel bidê. Wê pê sîlah bikirin wê ew bikin. Ev jî bendekî taybet ji Yehûdiya re hat danîn. Û wek ku me anî ziman destpêkê de jî şêxê min me got 52 bend bûn. Hinin jê di navbera bahwermenda re wek gotî muhacirîn û ensara de û hin jê jî di navbera bahwermenda û Yehûdiya û bendin hene bi giştî. Yanî wek gotî hemû dikevin bin siya wa benda de. Rast. Ew çi ne şêxê me? Me ji xwe yek ji wan got. Me got ehlû Yesrib ummeten dûne xeyrî. Evaya ehle Yesrib giş bûn miletek. Miletek. Miletê Yesrib. Welatî. Bi dû de wek me got berxwedaniya ber Yesrib wê giş pê rabin. Kes jê mistesna tune. Misilman çêna bi misilman bikujî ji bo kafirkî. Yani yekî kafir mervê misilmankî ews Xezrec ya me ê Yehûdî wek heyfê jêlînî heyfê hilînî çêna bi misilman misilman kirî. Misilman û Yehûdî hilfekê datînin ge xiyanet çênebe û kesî derbas nekin Medînê. Ev jî di ya piştgiriya dijminayê dijminê wan xwe nekin piştgirtiya dijminê xwe nekin û xiyanet çênebe. Yesrib kir herem yanî çênabe kes qedexe kir kes zulmê li Yesrib bike ya tadariyê li ehlê Yesrib bike. Zulm tê menع kirin li ser millet gişî. Li ser bawermend û ser her her milletê Yesrib got erdê Yesrib bi xwe herem e çênabe kes zulmê lê bike. Kuştinê lê bike, diziyê lê bike, tadariyê bike bi çi hawî be zulm giş memnû e qedexe ye li Yesribê. Tamam. Elcar cîran got cîran wek nefsa însan e ê Yesrib. Cîranê te Yehûdî wek cîranê te Misilman e. Çênabe tu te'dê lê bike. Û ji xwe ew çîroka cîranê Pêxember aleyhî selatu weselam xuya ye. Ê got heşa çîk datanî û dûrî ca Pêxember lê pirsî û bû ket Îslamê. Yanî exlaqin û nirxin pir giran boha û pîroz çandin di wê derê. Got cîran wek nefsa te ye. Divê te lê miqate bi wek nefsa te. Dûrê çênabe yekî kafir derbas bi Medînê çênabe tu bê xeyo ev mêvanê min e îşê we jê tune. Her kafir wala bes ê kafir. Ya ê Qureyşî muharib ê bên yanî mumkine bên fitnekê çêkin. Mumkine bên tişkî bikin yanî kafir çênabe derbasî Medînê bibe illa bi izna Pêxember. Pêxember aleyhî selatu weselam û weke ev bendê danîn jî çi îşkal tê çêbibe, çi famkirin tê çênebe yanî negihên tiştê ku Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje çi çêbibe pirsgirêk lê veger ê gi çareser bike kî Pêxember Muhammed aleyhî selatu weselam. Bendekî ev jî giştiyê Ji ber ge bela neke. Nebê wella Abdullah ibn Selûl e ya ê Ibn el-Axtab e ya Muaz ibn Cebel e ya Se'd e. Na ew meznaya wan giş Pêxember aleyhissalatu vesselam lê vegera wan ji xwer sebitan. Yani di vir de li gor got min ez te fêm dikim şêxê min. Belê. Ez ji vê kêlîkê wek temaşevanekî. Ji bo ez têkevim suret de. Yanî em dibêjin her eşîrak, her qebîlak li ser çanda xwe yî berê. Evet. Bê bi çi awayî berî got pêxember bê wir jiyana xwe dikir, dîsa jî li gor wê awayî bê. Rast. Lê vegera wa kî bû? Serok eşîra wa bû, ew serok qebîla wa bû. Belê. Lê di vir de hege nakokî ket nav bahwermenda û Yahudiya de. Û heye ew nakokî mezin bibe. Rast. Bibe sedema ku îce Yahudî cihûyê di wir de an muşrikê di wir de û bahwermend we gotî şûra li hevdû bikişînin û pirsgirêke giran çêbibe. Di vir de ê ku di navbera we de çareser bike lê vegera wa Xwedê û Resûlê Xwedê. Û zaten Xwedê Teala li ezmana ye ê di wek gotî li ser rûyê erdê pêxember e. Yanî ez vê ji te fêm dikim. Rast. Teyib ew tiştên din jî hene di wa binûda de wek em ê pirsekê din ji şêxê xwe bikin. Îro tu ketiye zemta me de em te bi hesanî bernadin şêxê me. Madamîn misogerkirina ê serekeyî bingehî di wesîqa Medînê de çi ne? Ê bengehî ê serrast dike. Wek mada wek musawat û edl. Erê wek dibêjin ma ne me got Yefdûne anîhim bilqistî wel'edl. Yanî kerrandî belkî li wê derê li cem yê eşîra 12 carî û li aliyê Yehûda jî 10 carî yanî 22 carî ev gotin dobare bûye. Bilqistî wel'edl, bilqistî wel'edl. Û en tehkumû beynen nas û îzâ hekemtum beynen nas en tehkumû bil'edl. Bine Xwedê Teala negotî bi Qur'anê. Bil'edl. Wehkum beynehum bima erakallah we la tekun lixanîne xesîme. Pêxember aleyhîsselatu wesselam Xwedê ev maf dayê, wexta dibê fehkum beynehum bima erakallah we la tekun lixanîne xesîme. Yanî nerîna xwe bid. Ma gava ke me got pirsgirêk çê bibe, Pêxember aleyhîsselatu wesselam ê me ez dibînim gotina pêşî û gotina dawî di wesîqa Medîne Munewer de ew agê gişî diparêze. Eynî wextê tu tiştekî bîne û tu têxe elbikê û tu devê bigire. Ew destpêka Pêxember aleyhîsselatu wesselam çi pê dest pê kiriye? Haza kitabun min Muhammedin Nebî Resûlullah. Yanî êge bê bixwîne û nimze bike destpêkê divê bê Muhammed Resûlullah. Gava bê Muhammed Resûlullah mena xwe misilman bi Yehûdî be ewaya yanî weke te di hundirê wê de îtîraf kir. Û dawî jî wexta gotiye ge çi teşqele, çi pirsgirêk derkeve di vê xalê vê hevpeymanê lê veger hesren yanî naveger kesî vedigere Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Di vê de wek te got tiştê esasî ez vê dibînim. Ge ew xwe kir rêvêberê Medîna Munewer ji her hawî dê, ji aliyê siyasetê de, ji alî aborî de, di aliyê ceng û êrîşa de, wek dibêm leşkerî, ewlehî, eşîrtî. Pêxember aleyhîsselatu wesselam rastî ev maf da xwe bi dana Xwedê Teala hişt ge her serî ev hevpeyman. Ji xwe ev hevpeyman berdewamî kir Heta kengî? Heta Xezwa Uhud. Xezwa Uhud sala diduwa ji ji koçberiya Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Ji xwe ev hevpeyman sala yekîmîn bû ji koçberiya Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Tedî Xezwet Bedir çêbû tê de dûrê îca Xezwet Uhud çêbû. Wê çaxê misilman şikestin bi emrê Xwedê Teala. Tedî bêemriya Pêxember çêbû û şikestin. Wê çaxê nih wek dibê quloçê xwe derxistin Yahûdî û niyeta gê vê hevpeymanê helweşînin û xedrê Pêxember aleyhîsselatu wesselam bikin. Vegeriyan go go êg em ê ana derbasî Medînê bin êg di me xurt e wê ê sist bişkîne. Qesda wan yanî ew xurt in û pêxember û sehabiyê wî sist bûn. Mine gotin Xwedê Teala di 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 Qur'anê de jî gotiye ليخرجن الأعز منها الأذل قال المنافقون سورة المنافقون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل قصد وان أو أعز وحشا بيخبر ومؤمنية ولأن العزة لله وللرسول والمؤمنين ولكن المنافقون لا يعلمون. Û te dî îca bû Xezwetul Xindeq îca muamere çêkirin ev hevpeyman dimnen çî kirin xedir pê dikirin xwestin ji aliyê xwe derbas kin muşrika kafira û ji bo Pêxember Muhammed aleyhi salatu weselam û heval û hogirê wî tune bikin û cîranê xwe ja Ews û Xezrec li vê çaxê îca ev hevpeyman ket di orta Pêxember aleyhi salatu weselam. Berî em bikin wê şêxê me em ê dîsa vegerin madamîn misogerkirin. Yek ji wan azatiya meselen azatî. Meselen em ê bêjin azatiya di milê bawerî de a îtîqadê. Ew çilo çilo tê naskirin? Tesbît kir Pêxember aleyhi salatu weselam yanî got Yehûd lehum ma lena we aleyhum ma aleyna û ew jî li ser dînê xwe dimînin. Eywa. Kir ser dînê xwe. Yahudê dînuhum. Kes nikare bi zor darê zorê wan bîne. Tengî wa û milê bi hawariya wan a. Belê û te dî me got cîran jî mafê cîran a û te dî e. Û yek jê jî. Yesrib bi gişê umetikê û paristina wê li ser milê tevayê. Her yekê wek gotî ola xwe, şairê xwe bi azatî wê bi kar bînî. Derbas kin rast e. Û yek jê jî musawat. Yanî wek gotî wek hevî. Ez dibêm belkî di milê wextê ku hinin bên têkevin bextê hina de. Di beriya pêxember silavin Xuda lê ji xwe te anî ziman ji taybetmendiyê Yesrib nediva ku yekî meselen yekî ku bê yekî xwînî bê meselen. Yekî ku ji ber miletê xwe baz daye. Pirsgirêkek wî çêbûye. Wê bê Yesrib têkevê bextê hina nabe wek gotî malbatin mezin hebûn dibe herê têkevê bextê wa de. Piştî peymana Medînê bendek jê el musawat yucîru aleyhim ednahum. Heta dibê Umuhanê hatiye ba pêxember aleyhi salatu vesselam gotiye ya Resulê Xuda va mesela ebde ebîd kîm heye ebd kîm heye kole kîm heye hatiye ketiye bextê me de. Gotî ecerna min ecertî ya Ummehane. Rast e. Êce di vir de jî tişkî din jî ez ê şêxê Xorbiyê bêjim. Em wek gotî bi rastî mijarek xweş e mirov got kevê tê de destê mirov jê nabê. Dibê di dema Xalid bin Welîd de Xwedê jê razî be dibê asêngehek misilmana asêngehek husnek dorpêç kirin. Dibê nimêzandin ê ji husn derketin. Ev misilmana ku xwe xêr e, ku yaxî we we nîşana ewlehiyê da me, we got hûn azad in. Ku me ne got berê ava ev ne tîra we ye. Got berê got ji milê we hatî va gotiye me eman da we û va em li gor vê tîrê daketine. Lê pirsî kirine kî ev tîr avêtiye? Yekî ebid nav wa de bû, kole. Got me avêtiye. Ê got heyra. Ev aya yekî kole ye. Ev wek gotî wek gotî ji dest wî dernakeve. Ev jêr dernakeve go ewle. Ê go walla birê min em ebid û axe wek gotî serok eşîr em ji we dernaxin. Em zanin guştik misliman in û guştik wek hevin di şerîeta pêxember de aleyhî selatû weselam. Dibê seroke serokê ertêşê gotî heyra wela ev bûye pirsgirêk. Nameyek şiyandiye ji Umer bin Xettabê radiyallahu anh. Gotiye wela halo merçê bûye ê gotiye madem kî tîra we çûye ji wan re xelas ketin bextê we de madem kî dem kî got ketin bextê we nabe û bi qazî serê derziyê zirarê ji we bikin. Lora pêxember di peymana Medînê de gotiye gotiye yucîru aleyhim ednahum. Ew dema berê çû ama îro ro jin be zilam be Karê xelkê têxê karê xelkê têxê bextê xwe de. Rast. Yanî tirê jî di va mercên Medînê de şêxê me. Nirxên pîroz di navaroka peymanê de hebûn. Ti karê wan nirxa bînê ziman? Nirxên pîroz ge her kes îhtîrama dînê cîranê xwe bike, welatiyê xwe bike. Kes zulmê lê neke, destdirêjiyê lê neke. Gava ge kes ji wan weke ana te ziman anî ge hatin û ketin weke bextê wî bext qebûl bike heta ge zeîf bijî. Wekhevîk di nav wan de hebe. Kesê dolmend yê feqîr rake. Wek me got belengazê xwe rakin. Îhtîram bidin mezinê xwe û kesê ge jiyana wan bi pêşî di dibir dîse ew cihê wanî pîroz neşkînin nebên wele. Weke heşa tu qedr jêr negirin. Cihê Pêxember aleyhi salatu weselam, cihê Qureyş ma heta ge weke Ews û Xezrec û Ensar hebûn û Pêxember aleyhi salatu weselam hebûn, cihê muhacirîna ji ber gi mervê Pêxember bûn aleyhi salatu weselam cihê wan teybet hebû. Rastî dan û stendina wan, pehirkirina rizqê wan bi hev re, wek xweşk û bira bi hev re jiyan bikin, kesekî metirsînê nexe dilê kesî ji ehlê Medînetê dayim aramî hebe, ji xeyrî xwe ê ji dervî Medînê derbasî Medînê nekin bi dizî gi tevheviyê çêkin. Nirxin gelkî qenc û Yani yekî go yekî go zirarek kir û wê xwediyê wî neke wek gotî li dijî wî bisekinin û nave go piştgiriya wî bikin bera kurê yekî ji wa be jî. Rast. Madem kî viya pirsgirêkek kiriye yan viya xerabî kiriye dibê ewaya bi destê xwe bi destê xwe wî zan bikin wî bînin cihê dadgehê heq pêr bibînin. Yan dîtirê jî ji mebadeyê ê bingehî ê ku Peymana Medîneyê wek gotî de bigê derhema jiyana hevbeş di navbera wek ku me gotî Medîne em ê bêjin piştî pêxember silavên Xweda lê em ê bêjin bawermend hene. Newlê. Rast. Bawermend ji xwe kî ne? Muhacir in û Ensar in. Û di nav de jî cihû jî hene û muşrik jî hene. Lê çilo mercê peymana Medînê hişin ku ehlê Medînê jiyanek hevbeş bi hevdû re bijîn. Me got Pêxember aleyhîsselatu wesselam ti carî weke dûr nedikete ji eshabê xwe û ji ehlê Medînê jî. Hege em zanîbin wexta Pêxember aleyhîsselatu wesselam dimeşe di sûka Medînê de dibîne hinikî wilo tiştin mîwe hene gi em bên xwarinike destê Xwedê yê gi zuhayê lê binê wê şil e. Ya dibê çima te wilo kiriye xuyanê bik men ğeşşe feleyse min e. Ev bi mînak anî Pêxember aleyhîsselatu wesselam ser karê xwe disekinî her deqe her lehze di pênc limêjê xwe de muhacirîn û ensar limêj dikirin. Ne wilo lê Pêxember aleyhîsselatu wesselam serdana mezinê Yehûdiya jî dikir û ew jî dihatin cem wî. Ana Pêxember aleyhîsselatu wesselam em zanin gi deyn dikir ji wan. Ne wilo merûf ew ê gihat bi qepera Pêxember gir got deynê min bid. Tu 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 dibê ez pêxember im û deynê te te deynê me xirandî ne wilo. Ew di hedîsekê de dibê wela pêxember mir û û û heqê dir'ekî Yehûdî lê bû. Fe pêxember aleyhîsselatu wesselam li ser wê rêvêberiyê disekinî û ji xwe weke em bêjin cigirê wî alîkarê wî pê re hebûn yanî ê ki pê re kar dikirin û jê re ulûm tanîn û jê re birê dibirin ew civaka em bên civaka sivîl ya civaka Medîna Munewwer rast rastî bi xweşî jiyana wan derbas bû ji bergê tiştek nehiş û naverokê zelal nekir Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Wek te got yanî ji alî leşgerî, ji alî ewlehî, ji alî diravî, ji alî bazirganî, ji alî cîrantiyê, ji alî hevdû yanî ê gibê cem wan tu xalekî vala nehişt. Ji loma bû sedema gi bi kêf û xweşî her kê diçû kilîsa xwe, cihê ol û baweriya xwe, dihatin camiya Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Êge wek dibên cejnê xwe ê Yahûdî bi bi aramî dikirin, bi azatî Musilman weke em dibêjin tiştê ewa dibê Pêxember aleyhîsselatu wesselam îdun lil ehbaş. Ehbaş jî belkî Nusranî bûn ne Yahûdî bûn jî. Wexta dibê Umuna Aîşa hilda te dî û ji xwe re li ehbaşa dinerî got haza yewmu îdihim. Û li Hewlêrê dixistin û direqisîn li cada li kola. Yanî wek em bibînin Pêxember aleyhî selatû weselam kes girê neda yanî. Kes girê neda ki çilo jiyana xwe derbas kibi. Bi her hawî ji îbadetê, ji danûstendina, ji cejna, ji tiştê ku weke di dîroka wan de hatiye kes nesekinand, sînor jê danenî. Ji loma gelek ji wan jî derbasî Îslamê bûn û gelek ji wan jî mafê xwe, sînorê xwe nas kirin, li ber sekinîn. Rast. Aha ji xwe wek ku ez dibêjim belkî ev a herî sereke ye. Dema ku her kesê ku di Medînê de jiyan dike, em ê bêjin zimanê wî çi be, ola wî çi be, irqê wî çi be, dema ku nas kir bê arkê wî çi ye û bi arkê xwe rabû û mafê wî çi ye û mafê wî bi hesanî digihêjê de ev dibe sedema ku jiyanek hevbeş, azad, rehet, bi hevdû re bijîn. Wek ku Pêxember dibê rehma Xwedê li wî kesî bê ê ku Arafa heddehu wa weqefa inde. Dema ku her keskî nas kir bê çi mafê wî yê li ser mafê xwe sekinî û çi arkê wî yê bi arkê xwe rabe û wek gotî bi hevdû re bijîn ji xwe wek gote di sereke jî anî ziman ummetun wahîde temam wek gotî cudakirin di navbera wa dihat raştin temam bûn wek bira innemel mu'minûne uxwe temam bûn wek bira û jiyanek biratî jiyanek hevbeş azad rehet bi hevdû re dijîn lê belê îro ro divê jiyana me de û dikarê bêjî jî di pirê welata de tê min erê ziman yek tine. Ji milê netew de tê min erê gelek netew di welatekî de di bajarekî de jiyan dikin. Her wiha di wir de jî gelek eşîre jî jiyan dikin. Her wiha tê min erê jî çi bajarê heye olek di do sê tê de jiyan dikin. Em ê îro ro bi çi awayî karibin Peymana Medînê di naveroka roja xwe de yan di jiyana xwe de pêk bînin? Ji xwe em şukra Xwedê Teala dikin berî her tiştî rastî û em kesê gil ser vê rêveberiya menî xweserî demokrat radibe û wek şivanê wê ye ji deqagê damezrandina wê û avakirina wê heta vê xulekê ku hevpeymana Medîna Munewwer ji xwe girtine esas û em wilo em bela dikin û em serê xwe pê bilind dikin û tu jî xwe zan seydayê me ge çiqasî wilo bi rengekî xweş û bi xetekî xweş û zelal li mizgefta li tekiyê yê terîqê tesewufê li cihê dibistanê yê gi cihê ol û baweriyê û cihê weke dibêjin olê menîdî me belav kiriye bi xetê mezin bi ewê û tên xwendin li mizgefta û li ew û tu pê radibijî seydayê me. Ji arkê me ye. Ji arkê te yî ji xwe. Rastî rast. Hema ma ne me xwendibû û em zarê şêxan û zarê zarê û û em tek ya dirabûn û em ji mizgefta qut nebû. Û îro rot serwerê terîqakê. Serserê min. Çima rokê me ev ev peyman me nebihîstibû û nedanîn ser zimana berî rêvêberiya xweser. Temam kes kes yanî me nebihîstibû hek me bihîstibû ji me nexwendibû. Ji ber gê xal tê de hene mafê her miletî dênê. Wek te got mafê her zimanî, her baweriyê. Her baweriyê din wê çaxê Kurd ne mafê wan hebû. Temam û ne weke dibêjin Êzîdiyê me jî bi zorê wan secilan ya misilman ya ya te ewlkî. Temam yanî ne mafê ola hebû, ne mafê baweriya hebû, ne mafê zimana hebû. Wexta ge ew wesîqe bihatana xwendin berî rêveberiya xweser ji xwe wê rastî xuyanê bikira, ew rastî jî te'dal zalima dihat. Îro em dibêjin rastî rastî em mînakê ji edaleta Pêxember Muhammed aleyhissalatu vesselam em tînin jiyanê, em zindî dikin. Rast e û tu dinerê jî meselen îro ro di bin siya rêveberiya me. Ya xweser. Tu dinêrî meselen ol çi be, li cem me îro roj tişê sereke li vir birayê me êzîdî jiyan dikin, birayê me mesîhî, xiristiyan jiyan dikin, misilman pir in jiyan dikin. Ji xwe em yek ji misilmanan e û em elhemdulillah. Û her wiha hinin zeredeşî jî di jiyana me de, di civaka me de peyde dibin. Tê min erê her yekê ola xwe bi azatî, şairê ola xwe bi azatî bi kar tîne. Em ê bên ser milê ke em ê bêjin misilmana. Tê min erê di mizgeftê me de her taxek kurd bin bi kurdî xutba xwe dixwîne. Ereb bin bi erebî xutba xwe dixwîne. Hege ew civak di beş bin ereb û kurd di wê taxê de ne, tê min erê ev mele wê bi nêvî seyda wê xutba xwe nêvî bi erebî nêvî bi kurdî bide ji bo her kes wextê ku ji xutbê derkeve fêrî wê xutbê bûbe û tê min erê di milê terîqa de jî terîqê me jî em hurmeta wa digirin bi azatî wek gotî şair û adabê terîqa xwe bi kar tînin çi terîqe wek gotî çi terîqe be di devera me de jiyan dike bi rehetî terîqa xwe bi rê ve dibe û wek gotî karê xwe jî wek gotî bi rehetî dike. Ev ke em di milê olî de em peyivîn. Ji xwe di milê civakî de nayê hedê wesfetê. Ti dinerê di civaka me de em temam ê ku îro ro em di rojava de jiyan dikin. Di milê leşgerî de li dijî dijminê xwe em temam yek in. Dijminê me kî be? Kî be bera bibe? Madem kî ku dijminê navî wî dijmin e. Em kesê ku di rojava de jiyan dikin em temam dibin yek netew. Yek ol, yek reh, yek can li dijî wê dijminê civaka xwe û kesayetê me ku civakê de jî jiyan dike em temam piştgiriya îdara xwe dikin, em temam piştgiriya milê leşgerî dikin û em temam jî piştgiriya milê olî dikin û em dibêjin jî ya Kurdistan û ya neman. Belê şêxê me te xeleka me zengîn kir. Te zengîn e. Û em gelekî kêfxweş bûn ku dîse tu li me bû mêvan û em hêvî ne Xwedê Teala temenek dirêj bide te ku em gelek cara de te di televîzyonê de bibînin mêvanek ezîz Xuda qedir û qîmet. Xwedê ji te razî be û ji hazira. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu Aleykum we Rahmetullahi Teala we Berekatuhu.